Pêşî silav li te dikim û li mîvanên te jî dikim. Bêguman gelek şêweyên ragihandinê yê erebî û kurdî vê hevpeyvînê yan hevpeymanê yan hevhatinê di navbera Serokê Hikûmeta Demkî Ehmed Şera û General Rêberê Hêzên Sûriya Demokrat Mezlûm Ebdî. Yanî biriya bi nerîna min ku ev em ê niha hinekî rehnî bikim ser vê proseya siyasî yê ku dirûşma wê ku em ê ti aliyan paşguh nekin. Destpêkê em bêjin ew benda benda yekê dibêje Garantîbûna mafên hemî Sûriyan di nûnertiyê de û hev û beşdarbûnê di proseya siyasî û hemî saziyên dewletê. Em bêjin bê ku em berçav bigirin aliyên wan ê olî û rehî. Bi rastî dema vê vê benda yekê em dibînin, em dibînin ku aliyekî alî aliyekî xwe yê erînî heye ku êdî em bêjin rêgeza dabeşkirinê li ser bîngehekî netewî an ragehî nayê pejirandin û ev jî jî wek em bêjin bi regeza welatîbûnê pêş de dibe wek benda yekê. Wek tu dizanî rewşa Sûrî an cîgeha Sûrî di warê siyasî de gelekî bi nakok e û tev derbasbûyî ye. Di dema ku hevhatin hate pêk anîn di demê ku gelek komkujî di dermafê Rageha Elewî hate pêk anîn ji aliyê çeteyên Artêşa Niştimanî yê girêdayî Enqereyê û yek ku ewlehiya giştî bang li wan kir û gotibû bi bên alîkariyê bi me re bikin ji ber ku vayê nêv lê dikin bermayê rejîma Sûrî êrîşekî wilo dijwar berdabûn ser van ser xalên kontrolê ya ewlehiya giştî û bi encamê wê gelek bi sedan ji em bêjin ji hêmanên wan yan ji ji ewlehiya giştî hatibûn kuştin. Bi vî rengî wekû Ehmed Şera yan Cewlanî navê wî rastîn ez hez dikim navê wî rastîn bi nav bikim li bendê bû ku tiştekî bi vî rengî pêk were ku karibe wê kîna xwe yî veşartî aşkere bike û bi rastî jî jî dibêjin ku evên van binpêkirinan hatine kirin ji aliyê hinek kesên ser ve van hêzan. Lê ev yeka gorî vîdeoyên ê ku me dîtin girêdayî ew Mihemed Cewlanî ne di salê 2015 ve pir û pir caran di gelek waran de gotibû em ê êrîş bikin gundewarên Elewiyan û geh jî carine digot em ê hewl bidin Beşar bikujin an Hesen Nesrullah bikujin. Ev jî jî van van komkujiyên di dermafê Elewiyan pêk hat di wê demê ku li hev hatin em bêjin wek hewldanek bû ji aliyê wî ku rewatiyê ji aliyê navnetewî em bêjin ziyanê nebîne yan ku jê nestînin ferabû vê li hevhatinê di wê demê de pêk anîbû û weke biriya medyayê aşkere kiribû. Bi rastî li gorî li gorî Zanîngeha Washingtonê û hin jêderên Ewropî nêzîkî 3000 sivîlên Elewî hatibûn qirkirin bi rengekî kirêt û û bi rengekî dijwar hatibûn îşkencekirin û kuştin û û û laşê beşekî baş ji wan jî jî hat avêtibûn deryayê Spî jî. Di wê çaxê jî jî neçar bû Ehmed Şera ku ku karibe rûyê xwe yî bi xwîn bişo biriyê vê lihevhatina li gel Mezlûm Ebdî Ji bo rewatiya xwe wek me gotî biçespîne an ez yan biparêzê û karibê berî aliyên an aliyên giştî û cîhanî berî wê bide ji komkujiyên di dermafê Elewiyan bi vê li hev hatinê ku karibe rengekî ji rengên razîbûna nav navnetewî û xwecehî û herêmî bistîne. Lê mixabin ev biryara ragihandina destûrê rûyê wî ê tarî, rûyê wî ê em bêjin ê. weke rûyê Be'es ku ne jê xerabtir pê aşkere kiribû û niha jî wek hûn dibînin ku nerazîbûna gelek kesên pêkhateyên Sûrî çi Kurd çi Elewî li hember vê ragihandina destûrê û her wiha li hember vê qirkirina ku berdewam e heta roja niha heta vê kêlîkê li hember wê sloganan meşan li dar dixînin. Ev yeka jî bi nerîna min gelekî baş e. Ev yeka jî em karin carekî din bi vê lihevhatinê girêdin ku ev lihevhatina girêdayî ye bi xalên bûyerên girêdayî bi komkujiyên di dermafê em bên pêkhateya Elewî li Sûrî. Wek em dibên rewşa van civakan û van gelan rewşekî dabeşbûyî ye. Yên van kesên hanê yê dibêjin em ê Sûriyeke yekbûyî di warê erdnîgarî û siyasî em bên pêk bînin, ev jî jî tenê wek dirûşmek e. Lê di aliyê pratîkî ev 60 sal e ku ne bêhtir be ev pêkhateyên Sûrî bi awayekî derûnî û giyanî parçe bûye. Yanî em bêjin ne gel yanî gelê Sûrî yê dibêjin yek e ev jî jî xapandineke bi hatiye ser serê zimanan bi salan û her kes vê axaftinê dibêje lê em hemî zanin ev hevpeymana civakî di navbera gelên Sûrî hatiye têkdan bi gelek sedeman. Bi sedemên van rejîman, şêwazên van rejîman yan dîtin û hişmendiyên van rejîman û ji aliyên din jî jî ku ev Sûriya ji bîr nekin yek ji wa welatên ku Sykes-Picot çêkiribû di sala 1916 li ser hesabê gelekî resen navê wê gelê Kurd û li ser hesabê neqşeya Kurdistanê ê hatibû dabeşkirin li ser çar parçan li gorî vê hevpeymana Sykes-Picot. Weke ez careke din bêjim ev qirkirin û şerjêkirin der mafê Elewiyan û berî wê kuştinên ku mîlîsên Îranî û rejîma Sûrî di der mafê pêkhateyê Sunî meşandin ez dibêm va xeleka bi hevdû va girêdaye divê em wisa lê meyzînin ji ber ku ti yaseyên siyasî an rejîmekî nû nikare hevpey li gorî van bûyeran bûyerên bi hev girêdayî ku hevpeymaneke civakî di navbera wan saz bike. Ev yeka demek dirêj pê gerek e ji ber ku rejîma navendî qet qet û qut pêk nayê li Sûriya nû û pir caran bang dikin ku em hemî çek divê were danîn û radestî dewletê bê ma dewlet heye berê her tiştî ma ne yê ê serdest li Şamê bi lihevhatineke herêmî bi taybet li pey wê Tirkiye û Qeter hatiye li Şamê berî vê tiştê dewlet nîne heta ew civîna çeteyan bi hevdu re ji bo ku bi yek bikin ta roja îro aliyên yê nêv lê dibe ce artêşa niştîmanî yê bi ser ve Enqere çekê xwe radest nekirî û ne durzî jî çekê xwe radest kirine tenê yê wek qurbanî maye pêkhateya Elewî bê parastin mabû ew jî wek hûn dibînin niha di rewşeke herî herî dijwar û xerab de ye. Wek em bê demijmêra vê li hevhatinê rênûsên xwe gelek in, nîşanên xwe gelek in wek me got wek hewldaneke ji bo parastina parastina şerع rewatiya ku li ser neçê û rast hewara xwe bi Mezlûm Ebdî ve gihand ji bo ku fişarên navnetewî li ser xwe sivik bike û wê ez di baweriya min de wê nêzik dem min berê wê jî got yanî berî ku va ragihandina destûrî bê meydanê min got wê di gotara xwe de min got wê xwe vekişînê ger Tirkiye destê xwe dirêjî bike. Bi rastî jî wek me dît Tirkiya bi serokê xwe yê îstixbaratê, bi wezîrê bergiriyê, bi em bêjin her sê kesayet û bi hevdu re çûbûn pîroz kirin gava ragihandina destûrî a ku şerع pêk anîbû. Du, hûn polîtîka PYD'ê ya heya îro çawa dibînin? Kêmasî çi ne ji bo Rojava ji bo Rojavayekî di dîplomasî, leşkerî û siyasî de xurt bibe pêşniyarên we çi nin? Belê. Bi rastî Kurd dikarin bibin alternatîva Cewlanî lê belê wê Tirkiye hember vê yekê bibe rêgir û ew jî Tirkiye vê yekê pê hest dibe wekû ku tiştekî wisa dibe ku were kirin ji ber zemîna xwe heye yanî em bên HSD kêm zêde ji aliyên hezkiriyên demokrasiyê û û zanistdariyê tê pejirandin bêtir. Em vê yekê dûr nabînin. Lê bi rengê xwe yê heyî HSDê nikare bibe alternatîf ji ber ku wê Tirkiye li beramberê çi gave pêşveçûnê kurdî dibe rêgir. Ev yeka jî jî ger destûra wê Emerîka û û hevbendiya navnetewî nede nikare em bên HSDê gavekî bavêje ji bo vê yekê. Niha em bêjin neytek niyazek heye ji aliyê Kurda ku xwe ku bi hewara Elewiyan biçin lê ti kesên li pêşiya wan rê venakin û ev kesana helbet bi aliyên hevbendiya navnetewî ve girêdayî ne. Ev jî tenê erka wan an erka wan e bingehîn danîne pêş ku tenê ji bo şerê DAIŞ'ê ye ne ji bo tiştekî din. Di di dermafê pirsa duyem hûn polîtîka PYD'ê bi rastî ev polîtîka PYD'ê yanî bi nerîna min hinekî nezelalî tî de heye û nezelaliyê wê dermafê gelê xwe, alîgirê xwe ku tişta pir car car aşkere nake, car newlo bi derbekê gav davêje bê ku bê ku em bêjin em nîşanên wê bibînin, pêşwext bibînin. Ev yeka jî jî hinekî hewayê nebaweriyê çêdike. Nexasim dema mirov gavekê bavêje, taybet van qonaxên hestiyar, divê hemû aliyên siyasî jê agahdar bin. Helbet aliyên jûr bi rengekî nehêne ji ji gavên hevdu agahdar in. Lê di demê me yî niha de bêhtir em bêtir piştrast dikin ku divê gel û rêvebirên xwe bi hevdu re di gavên siyasî taybet aşkere bin, zelal bin. Ji ber gel îro di vê qonaxa hestiyar de di liv û tevgerê de ye, ew jî jî beşekî bingehîn e ji pêşveçûna proseya siyasî ye. Ne tenê berpirs, helbet berpirs nûnertiya gel dikin lê çalakirina vê vê xalê her û her divê em li ser piştrast bikin. Divê rêvebirin vê qonaxê kurdî bi ji bo gel, ji bo cemawerî wilo vekirî biaxivin, vekirî gavên xwe jî aşkere bikin, danûstandin çêbibe, rexne û rexnedayîn çêbibe, ev yeka jî gelek giring e di van di van demên hestiyar de. Ez dixwazim pirskê li vir pirskê din jî bikim. Di niha banga ku li Bakur hate kirinê li Îmraliyê ji alî Serokê pkk yê girtiye Ocalan ve. Daxwaz Tirk îdia dikin dibêjin PYD jî çeka deyne. Eger hat û PYD çeka deyne rewşa Durziya bibûre ya Elewiya tedî çi hat serê wan. Ev ya çawa ye yanî divê Kurd viya çawa ew bikin li ber çav bigirin. Ez vê yekê dûr gelekî dûr dibînim û serî da em pê Mezlûm Ebdî daxuyanî da got banga banga Ocalan me nagire yanî cem me aliyê me derbas nabe. Ew cî jî ne li ne wek em bêjin tenê axaftinek bû lê di Rojavayê Kurdistanê gelek alî hene yên dixwazin HSD bimîne. Yek jê aliyê Emrîkî, Frensî her wiha Îsraîlî naxwazin meydanê tam ji Tirka re bihêlin. Ji ber vê jî jî ev bang li Rojavayiyan yan HSD nagire. Lê Bixwazî nexwazî yanî ev bang bandora xwe heye li ser. Li ser danûstandinê siyasî ya Kurda der mafê li gel em bêjin çespandina mafê Kurdî, gerentîkirina mafê Kurdî û herwiha bi diyalogê bi Şamê re. Lê piştî va bûyerên dawî ku li Şamê çêbûn û bandora wê li ser va hikûmeta nû, ez bawer im wê em ê li qonaxeke din werin veguhêstin. Îro wê aliyên navnetewî wê nerazîbûna xwe bi rengekî xurt û aşkere êdî diyar bikin. Ev hikûmeta nû jî jî wê li hember hel û mercên zehmet wê rawestin. Ji ber vê yekê jî jî pêdivî ye li ser Kurda ji ji berê bêhtir gavên xwe bavêjin di warê siyasî, di warê diplomasî. Îro em karin wekî Kurdên ku li diaspora li Ewropa dimînin, em karin gavekî ji di vî warî de bavêjin. Em hemahengiyê bi hevdu re bikin, çi partî, çi rêxistinê civaka sivîl, çi revend dikarin bi hevdu re gavên baş bavêjin ji bo naskirina pirsgirêka Kurdî, doza Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Û ji bo vê lihevhatina destpêkî ev wateya lihevhitina lihevkirina destpêkî yan rêkevkirina rêkeftina destpêkî nayê wateyê ku va va tenê hat îmzekirin temam we ev ev were pêkanîn. Ev tiştekî destpêkî ye yanî em wekî dizanin li Başûrê Kurdistanê gelek gavin bi vî rengî hatibûn avêtin û li ser û şûn va ketin. Yanî ne dûr e jî ev gav bête paşvexistin. Lê ya giring ku bi rengekî aşkere cara yekê em bêjin serokekî Sûrî bi bi rayedarekî Kurd re li hev rêkeftinekê îmze dike. Ev ev tenê ev wek wek dîkumenteke siyasî dîrokî tê binavkirin. Bi ji dervayî naveroka vê va bendana yanî em bêjin min jî xwest min jî xwest hinek hine ser hin bendan rawestim lê hevalên min jî jî baş axivîn di vî warî de. Em bên civak di di em bêjin di zimanê yaseyî de komeke mirovî ye bi hundirê kiyanekî siyasî dijî û dema nav lê dibe civak yanî tu navdariyeke yasayî li ser ava nabe yan bi nav nabe weke em bêjin çarenûsa mileta. Ji ber wê dema Kurd bimînin wek civak tê wateyê weke taîfe yanî wek ragehekî olî an kêm netewî werin aşkekirin ew ew ên kêm netew bi sedan kes in. Ne bi rastiyê sê milyon kes in li Rojavayê Kurdistanê dimînin. Ji dervayê ku gelek bi sedan an kesên Kurd hene li Helebê, li Şamê, li Latqiyê, li Idlibê, li Hemayê hene û gelek deverên Kurda ger em wana giyan bicivînin hev dûrê şeş milyonî heta heft milyonî jî derdikevin. Ji ber wê em ne kêm nekewin û navê civakê li me nabe. Em gelekî resen in li deverê xwe. Baş e berêz Rêber niha Kurd di nivîsandina destûrê de ninin behsa kesekî dike lê ew jî çiqasa bi kurdbûna xwe xwedî derdikeve mirov nizane. Ku di destûr û nivîsandinê de ku Kurd tune bin wê çawa kî wê wî mafê bide ewa yanî. Lê niha xuya dike ku Kurd qebûl nakin ev tiştê ku hatiye nivîsandin bê wan. Belê. Ez ê ez ê li ser vê meseleyê destûr jî jî birawestim. Piştî ketina rejîmê heştê Dîsemberê 2024 a û hêzên Cewlanî hatin ragihandin ku Beşar ket û em ketin dewsa wê û em ê êdî sê meh tenê bimînin heta mehê Adarê. Piştî mehê Adarê de destûrekê ragihandin ku em ê pênc salan bimînin di gor vê destûrê. Yanî tê wateyê ku be Cewlanî xwe guhêrand Beşar Esed bê hilbijartin hate Sûrî bê ku destûra pêkhateyên din wergire. Yanî ne em bêjin geşepirsîneke gelerî çêbû ne lihevhatineke nîştîmanî çêbû lê tenê bin bin perdeya istixbarata Tirkiyê hatibû û bi biryarên takekesî li hember îradeya gel û saziyên wê sekinî dibe ku ew sazî bi awayekî demokrasî bê bata rêxistinin lê hişmendiya îslamperestî ya cîhadî. Tenê tê digihe ku desthilatê kontrol bike bi rengekî takekesî. Ew û cemaetê HTŞ'ê bi hevdu re ketine Şamê û kirine hikûmeta Sûriya a nû. Va yeka jî tê tînê bîra me lêdanên leşkerî yê dema Hafiz el-Esed û berî Hafiz el-Esed yê ku li Sûrî çêbûn. Ev yeka jî weke em dibînin ku Cewlanî gotarekî cîhadîst tîna bîra me şêwazên Ebûbekir el-Bexdadî axaftinê wî li menberên Mûsilê û Reqayê û em dibînin jî hemû komên îslamî yên bi ser ve wan ji aliyê Tirkistanê û Şîşanê û Êwgûr û na deverên nêzîkî wa deverana hemî hatin xwe kirin wek hisnekî, wek sûrekî dor Cewlanî ji bo wî biparêzin weke ku hatine hecê. Û gavê serdana Wezîra Xaricîya a Tirkî û Îstixbaratê û her wiha yê Bergiriya Tirkî ji bo pîrozbahiya gava ragihandina destûrî ji aliyê Cewlanî ev jî jî dibe rêye delîlekî li ser hemahengiya mezin di navbera Tirkiye û vê hikûmetê. Ji ber va hikûmeta li gor daxwazê Tirkiyê gavan davêje. Ev hikûmeta yekreng ya cîhadî bîngeha xwe an mantiqê xwe ji bijim mantiqa çespandinê an xurtkirinê ew dibîne bîngehek ji hebûna xwe li gor edebiyata cîhadistan. Bi vî rengî ev yeka dide me ku aramî û çarenûsa siyasî gelekî dûr e li Sûrî û ev yeka jî me dike di talîzokeke nû ji zorkarî û zorenga li ser desthilatê. Tiştê ez guman dikim ku dibe ku Rojava û û Rojava ango Ewropa û Amerîka her wiha wê mukûr nebin bi vê hikûmetê û gotara wê yê cîhadî wê êdî bira min ku em êdî em wan sizanan ranakin tam dibe ku em va sizayan sizayên nû deynin li ser vê hikûmetê siza awayê aborî û fişarên siyasî ji bo dorpêçkirina vê kiyana terorîst nexwastim ku Îsraîl û ji lotkeya Çiyayê Şêx de Çiyayê Şêx her û her her tiştî çavdêr dike û dibe ku bi çi gavê an çi kêliyê be destwerdanê bike ji ber ku tu carî napejirînê hikûmeteke li kêlek wê weka hikûmeta Talibanê a ku Efxanistanê kontrol dike. Bibûre mamoste Guhar jî eynî ev tişt ew kiriye gotiye her çiqasa jî Tirk hewl bidin ji bo serkeftina hikûmeta Şamê, Îsraîl qebûl nake ku kêleka xwe de dewleteka Komara Îslamî tundrew ya Erebî ava bike. Ew tiştê tu dibêjî eynî. Di gomaniya min de jî her wiha. Di gomaniya min de wê Îran û Rûsya gefên xwe zindî bi aliyê hikûmeta Şam bixînin. Gawê em bêjin dibe ku Îran çeteyên xwe yên ragehî bi navê parastina Elewiya ji wa qirkirina birêkûpêk ji aliyê dergeha Bûkemalê careke din derbasî Sûriyeyê bibin ji bo li hember milîsên an grûpên Cewlanî rawestin. Her wiha ku wan sivîlên ji li yên ku ketine berageha Himîmîm a Rûsî ji bo xwestina parastinê wê, wê em bêjin Rûsya bikin di helwestekê de ku dibe ku tedbîrekî yan pîlanekê li hember vê hikûmeta nû pêk bîne û wê lawaz bike û di warê erebî de Misr û Îmarat wê gavê xwe aktîv bike, wê ew jî jî hewl bide berjewendiyê xwe biparêzê û tenê Netewên Yekbûyî wê belavokekê daxîne ku em nerazîbûna xwe nîşan didin ku ev hikûmeta nû bê ku li hevhatina hêzên mezin yanî gavên xirab pêk tîne û ew jî her wiha Netewên Yekbûyî zêdetirî bi weşandina belavokekê nikarin nikare gavekî zêdetir bavêje. Di vir de jî em karin bêjin ku ev em bêjin aramî dûr e di di bin saya vê projeya yekaliyê tekfîrî û helbet Tirkiye dixwaze van koman mîna belgeyekî fişarê li ser Ewropa û Rûsya pêk bîne ji ber ku dibîne gavê Ewropiyan dixwazin neqşeya Rojhilata Navîn biguherînin û tê de netewekî berz bikin ew ê netewa Kurd ji ber vê jî jî ev yeka gefê xwe em bêjin bi rengekî zindî li ser Tirkiye heye ji ber wê wê Tirkiye careke din di baweriya min de. Wê li ser kaxetê grûpên tundrew bilîze. Gav û armancê ku Kurd statûwekî Rojavayê Kurdistanê neçesibînin. Helbet em nikarin tanê tenê li ser destwerdana leşkerî ya Îsraîlî balpişt bikin. Ji ber wê tenê yanî wê Îsraîl çi gav bavêje tenê wê em bên Bombebaranên ezmanî wê bike, wek em bêjin cara dawî li ser rêvebirekî di tevgera cîhada îslamî pêk anîbû. Îran wek wek min anî ziman wê mîlîşiyên şîîyên Îraqî wê wê bilivîne ji bo derbasî deverên sahil bibin û Tirkiyê jî jî wê van ser van nakokiyana careke din bilîzin. Wê Cewlanî wekî kaxetekî fişarê bi kar bînin. Pê ku pê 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 em bêjin Ewropa û Amerîka careke din wilo bitirsîne bixwaze bê va qata Cewlanî destê min daye ger hûn berdewam bi aliyê Hesedê bisekinin û eger hûn rêveberiya xweser li bakurê Rojhilata Sûrî têk nebin em ê jî jî van tundrewan careke din çalak bikin hember we. Ji ber wê jî jî çil ji rêveberî tê xwestin ku kenarên xwe dirêj bike bi aliyê Misr û Îmarat ji bo em bêjin piştgiriyeke diravî an ragihandinî bistîne ji aliyê wan. Ev hemî ji me re tiştekî dibêje Sûriye ber ve nediyariyê diçe. Belê mamosta ez ê niha bi çend peyvan axaftinên ku min kirî heta niha ez kurtas bikim. Hel û mercên siyasî û leşkerî û tevderbasbûnên herêmî nayê nehêlê ti danûstandinek an havhatineke sûrî-sûrî were pêkanîn. Ji dervayî berjewendiyên dewletên mezin yên wê em bêjin gelek tişt sepa bikin ser aliyê ser aliyên biçûk ji bo gerentiyê gerentîbûna ewlehiya Îsraîlê a ku navçeye guhert ji dema destpêka destpêkirina operasyona Hemasê li ser û bi vê encamê encamê vê têkçûna Hemasê hatibû biryardan her wiha Hizbullah û em bêjin Xezayê jî hatibû erdê rast û bi vî rengî jî jî Îran û milîsên xwe ji deverê derketin bê veger. Îsraîl dixwaze bi riya kaxetê kêmnetewan ku ewlehiya xwe gerentiya ewlehiya xwe bike û gerentiya nevegera Îranê li navçeyê bike û dixwaze sînacekê li dor xwe çêke biriyên van kêm netewên Sûrî pêşiya wan Dirzî pişra Elewî pişra Kurd pişra Elewî yanî em warin bêjin çarenivîsa Kurd li Rojavayê Kurdistanê li gor vê li hevhatinê em bêjin ti mizgînî ez nabînim lê ku berjewendiyên dewletên nav mezin wê li hev werin bi xwestekên Kurdayê rewa û bê guman em rastî qonaxên nû bên ji danûstandinê û ji keleman û yekbûna Kurdî wê kiryarek erênî be ji bo cespandina mafê rewa ji bo dest bi destxistina rejîmeke nenavendî siyasî an fîdralî bê van Yek ji van xwestekan an armancan çi xwestek wê xinîziyek be ji xwînê şehîdin an ê hatib ê jiyana xwe ji dest dabûn ji bo Kurd û Kurdistan.